Îro temaşevanên hêja heftemîn salvegera bîranîna komkujiya Kobanê ye û li gelek welatan, li gelek cihan û li gelek bajarên Kurdistanê û li derveyî Kurdistanê ew komkujî ji aliyê xelkê me yê Rojavayê Kurdistanê û beşên din yên Kurdistanê ve tê bîranîn. Roja pêncşemê bû, berbang bû, serê sibê zû bû. 25 Hezêrana 2015 bû. Berî heft salan bû. Bi dehan çekdarên DAIŞ'ê bi derdora deh otomobîlan bi awayekî nehênî veşartî xwe gihandibûn gundê Berxbatanê li başûrê Kobanê. Destpêkê li wî gundî di nava gundiyan de komkujî kirin, gelek sivîl şehîd bûn. Piştre Çekdarên DAIŞ'ê êdî berê xwe dane Kobanê. Di derbarê amar û hejmara qurbaniyên komkujiya Kobanê de heta niha çend amarên cuda cuda hene. Lê Navenda Belgekirina Binpêkirinan li Bakurê Sûriyê dibêje ku hejmara şehîdên wê komkujiyê 251 kes bûn û ya birîndaran jî 267 kes bûn. Hejmara giştî ya qurbaniyên wê komkujiyê ku di 2015 de çêbû 518 kes bûn şehîd û birîndar. Ji Navenda Belgekirina Binpêkirinan li Bakurê Sûriyê Mistefa Ebdî ji Rûdawê re got yên ku wan dikaribûn belge bikin 258 şehîd ji xelkê sivîl in. Ji wan 37 zarok bûn, 77 pîr û keç bûn, 174 kal û xort bûn, hejmara birîndarên sivîl jî 267 kes bûn. Li gora Navenda Belgekirina Binpêkirinan li Bakurê Sûriyê di encama wê êrişa çekdarên DAIŞ'ê de 18 zarok sêwî man. Di wê komkujiyê de sê jinên ducanî bi hemil jî hebûn. 14 endamên hêzên asayîşê û 16 şervanên YPG'ê jî di wê komkujiyê de jiyana xwe ji dest dabûn, şehîd bûbûn. Li ser vê komkujiyê ku heft sal sera derbas bûne, Encumena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê ENKS'ê heftemîn salvegera komkujiya Kobanê yan jî şeva Xedrê nav lê dikin daxuyaniyek belav kir û tê de careke din ew komkujî şermezar kir. ENKS'ê got, Komkujiya Kobanê sûcekî şer û li dijî mirovahiyê bû. Tevî derbasbûna heft salan di ser komkujiyê re jî hinek tişt di derbarê wê bûyerê de heta niha zelal nebûne û ti lêkolîneke cidî û eşkere nehatiye kirin. ENKS'ê PYD berpirsê eşkere nekirina rastiyê dibîne. ENKS'ê di daxuyaniya xwe de ji xelkê re tekez dike ku wê rastî eşkere bibin û dadwerî cihê xwe bibîne û wê encamder û berpirsên wê komkujiyê jî bêne cezakirin. Ew daxuyaniya ENKS'ê bû. Encumena Giştî ya Partiya PYD'ê jî di salvegera heftemîn komkujiya Kobanê de daxuyaniyek belav kir. PYD'ê got, Tirkiye û DAIŞ'ê di 25 Hezêrana 2015 de xwestin careke din Kobanê dagir bikin. DAIŞ bi sed çekdaran êrişî Kobanê dike. Beşek ji wan çekdaran ji bakur ji Tirkiyê derbasî Kobanê bûbûn. Di êrişa DAIŞ'ê de herî kêm 253 kes şehîd bûbûn, 273 kes jî birîndar bûbûn. Ev daxuyaniya PYD'ê dibêje. Komkujiya Kobanê belgeyeke din a hevkariya Tirkiye û DAIŞ'ê ye û şahidê berxwedana gelê Kobanê ye. Partiya PYD her wiha got di dawiya daxuyaniya xwe de got ku ew ê heyfa şehîdên komkujiya Kobanê jî hilînin û wê xwîna wan li erdê nemîne. Ji bajarê Wolfsburg ê Almanya Doktor Muhammed Dahir ku pênc kes ji malbata wî di wê komkujiyê de şehîd bûbûn mîvanê min e. Doktor Dembaş bi xêr hatî. Mamosta Serçavan. Serçavan mamosta gelek spas. Sal derbas bûne jî em dîsa şehîdên komkujiyê tînin bîra xwe rehma Xwedê li wan be û serê malbatên wan sax be, serê te sax be. Ew roj çawa tê bîra te diktor? Tu çawa şahidiya wê komkujiyê dikî? Saxbî mamoste rehme li wa şehîda gî bin înşallah hêvîdar im Xwedê Teala şehadeta wan qebûl bike. Ez hêvîdar im zarokê wan û kesên sêwî mayî li dû wan perîşan nemînin û heyateke xweştir û rindtir jiyana xwe berdewam bikin û kesên hane camêr sewan îdara me dibe lê xêrxwazên me dibin destên wan bigirin û wan ji erdê nêlînin ne tenê salvegera wan wana bîra hûn ne bîra xwe û paşê ji bîr bikin ji ber ku vaya erkeke vaya wacibeke li ser hemî însanên welatparêz e û li ser hemî însanan e ku mirov ew fîatên hane zeîf ew fîatên hane sêwî ew milet zarê sêwî destê wan bigire. Bi rastînî mamoste ez dixwazim bêjim dema ku mezere çêbû û sêr wê min bûn ez ji Kobanê derketibûm. Ez ne li Kobanê bûm. Erê lê hema di Kobanê de ku ba'dî mezere bi heftakê ez vegeriya me Kobanê ji ber ku teziya me li wê derê dîsa me li Kobanê teziya xwe çêkir. Weke we gotî di encamê de Ji malbata te diya te bû diya te min xwest vê bipirsim doktor. Kî bû ji malbatê şehîd bûn? Diya min bû û birakî min emrê xwe sû pênc sal bûn ew ya seqet bû kulek bû û birakî min din jê çûktir bû tebevayê seqet bavê qîzekê bû ê din Birakî min ê din emirê xwe 32 sal bûn ew jî sê kure xwe hebûn û di zarê pismamî min mirin temenê wan ji deh salî heyanî 12 salî bûn yani. Evana di ew ê de mirin û tu zanî jî derdora sê sed însan di wê komkujiyê de şehîd ket weke bêjim bên qosê orta dêva de Di wê şeva Leyletil Qedr de, şeva Qedrê de kanî merî bêje, 300 însan şehîd ket û û heyanî belkî roja hîro bîna xûnê ji cade û şar û ji xwalî û mitêlê Kobanê tên. Doktor, hûn li gund bûn, li Berxbatanê bûn yan li Kobanê bûn dema ku DAIŞ'ê êriş kir? Mamoste ez bi xwe ji gundê şerqî Kobanê me, ez ji xwe ji Tilsofî me, ez ne ji Berbatayê me. Aha, li Til ew dihatibûn Tilsofî jî, hatibûn wî gundî jî. Na, mala min, mala min li Kobanê bû, mala bavê min li Kobanê bû. Tiştê hanî çê bûbûyî mamoste, tu dixwazî ew bî, zanibî. Dengê qurçînan hat ji ber ku wê demê şer û cengê a Sirînê bû, bajarê Sirînê bû. Hêzên Kurdî berve bajarê Sirînê diçûn û hindik mabû Sirîn bistana bi rastînî. Dengê Qoçîna hat va va teqrîben saet çar û nîva bû. Yani nêzîkî pênca bû, derdora pêncê sibê bû. Erê şefeqa sibê bû, nehê rojê bû. Dengê qursînan hat ku dema dengê qursînan hat Fikra milet be ba Sirrîn rizgar kir. Birayê min be Digot Sirrîn rizgar kir. rizgar bû. Erê belê. Ev nistehî birayê diya min derdikeve derva qurşînekê davê li diya min dixin li wê derê diya min dikeve. Li ber derî. Birayê min î erê li ber derî. Birayê min î seqet ew jî li wê derê ji ber ku nigê xwe tine nikane vegerê. Ew jî li wê derê rûniştî bû yanî wî dî ku li diya wî xistin wî hewl da ku xwe de. Wî hewl da ku xwe di hundir ke lê derfet çê nebû tu zanî nigê xwe tune bûn. Ew ya di wê dere qurçîna vîtne wî di serê wî de cilê xistin di singê wî ew û diya min li wir ketine xwarê. Wana jî cilê ew ê ya pekê û ya pejê li xwe kiribû kencên wan lê bûn. Birayê min jî ê sisiyan mala xwe li jor bû da kete xwarê jêr. Çû ba wan got heval we şaştî li diya min xistê werin diya min bibine hewê ya bibine miste ji bûna nemrê. Li wê derê ew ê min re dibêje bi hevalê xwe re dibêje divê ma em li vî xin vî jî bikujin. Ê din vaya jina birayê min dibîse vê gotinê. Ê din hevalê wî dibê lêxe berra me de bi zimanê kobakî mamoste dibê lêxe berra me de tu zanî meselê lêxe berra me de jî ev miletî Kobanê pir vê kar tîne yan. Li wê derê birayê min jî di orta rê de li ber seyara wan li wê derê ew şehîd ket. Paşê qurçîn avîtine hember xwişka min birîndar bû, bûka me birîndar bû lê birînê wan siwe bûn. Êniştakî me jî birîndar bû di nigê xwe de heya roja hîro li ser nigê xwe dikule yan. Ev ya bi mala min re çê. Doktor, Piştre ti lêkolîn çê nebûn. Yanî nêzikî 300 kes şehîd bûn. Bêhtirî 200 kes birîndar bûn. Qet lêkolîn çênebûn, ev çawa derbas bûn? Yanî hem rêveberiya xweser hem aliyên din. Qet hûn pê neketin ev mesele çi bû çi nebû? Mamoste niha em em yanî em ti carî bi rûyê nikanin bi bêjinga veşêrin yanî rû aşkere heger civînê sivîl di Kobanê de ê ji bûna mafê însanan kar bikin ew ê azad û serbest di Kobanê de nîne bi rastînî dema ku azad û serbest bin ew ê karê wan were sekinandin ev ya heqîqetek ez dixwazim tiştekî bêjim mamoste min bi xwe bi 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 îdara zatiyê re, bi rêvebê re min sê çar salan min kar kir. Dema ku yek bi îdarekê re kar jî dike, tê wateya maneya ku ez siyaseta wê qebûl dikim, ez bi wê re me. Yanî ez jî bi rastînî ji bo Kobanê, ji bo miletê Kurd min jî di warê dînî de xebat kir û sê çar salan û ez gelekî karê xwe memnûn û a ne poşman im bi rastînî. De A dorxi bêje. Hîro ew ew tiştên hanî di Kobanê de çêbûyî, civatê sivîl kesekî ku rast lêkolînên baş çêkira heya niha li ser kevirên tirban hene bidûn isim. Yanî va cinazan navê xwe tune. Çawa navê xwe tune û em bajarekî eşîretî ne em vî nas dikin. Çawa lêkolîn çêbû, behs çêbû, kî nas bûn Cenazeyê me bê nav têne veşartin. Vaye çima ecele bû yanî çima lez û bez kirin. Vaye a didiyan tu zanî dexwayîna a PYD ew îdara zatiyê ez bêjim ez nebêjim PYD ji ber ku çûk nebê hikûmeteke me ku dema hînek jî xwe dikine hikûmat yanî ewna bavin dêne birane ku ku er li min teng bibe ku ez perîşan bibim ez kê xwe li hikûmata xwe bigirim. Weke ku çawa hemî hikûmatê hikûmatê dewletan welatiyên xwe diparêzin, sînorên xwe diparêzin, ê me jî hikûmata me ew mucbere me biparêzê. Dema ku em rexna wê bikin ji ber ku wê em neparêzin em rexana wê dikin ne tiştekî din. Bira kesek tema tu zanî şor cî de di warê xwe de tê guhêrtin. Ez vê yekê dibêjim. Îdara Zatiyê got DAIŞ kir. Tayîp DAIŞ kete hender. Reîsê hikûmatê hebû. Hikûmata me hebû. Wezîrê Daxiliyê ê karê hindir hebû. Reîsê Asayîşê hebû, Serokê Asayîşê. Û û hewacizên me hebûn. Tayîp yekî ji van kêmasiyê xwe tune bû. Yanî yek ji van ne lazim e were muhasebe kirin. Yek ji van ne lazim e ji kar û barê xwe ji wezîfa xwe were avîtin. Ji ber ku di bin tu zanî Çê nebû Doktor Mihemed. Çê nebû yanî ew kesên ku li wê derê bûn hesab ji wan nehate xwestin, nehatine muhasebekirin. Ew ew kesên hane ku ew miletê me Kobanê gî zane ew kesên hane ku berpirsiyar bûn dema mezere de heya roja hîrê berpirsiyar in natine guhêrtin. Heya roja hîro. Ez naxwazim nava bêjim lê miletê me Kobanê wan giya nas dike ku kî reîsê hikûmatê bû, ku kî reîsê karê ewlayî bû û ku kî ê karê hundir bû, wezîrê daxiliyê, reîsê asayîşan ku kî bû, miletê me Kobanê giya nas dike, kesek jî nate muhasebe. Ma gelo di dinêrî va demê dawê de wezîrên tenduristiyên alemê piriyan ji karê xwe dev jê beredan ji ber ku me nikanbû Me korona biparasta. Yanî qezak ser miletê wan de hat. Qezake îlahî bû, pirî wizarayê dervan ê hikûmatan ê alemê dev ji karê xwe berra dan, ji bo ku me nikanbû miletê xwe biparêsta korona yanî belake, qezake, musîbake. Li ême hîn li ser kursiya xwe ne û welatparêziyan difiroşine me lîlesef yanî. Doktor hûn hîn pê ketine yan jî we dev ji vê meselê berda? Yanî hûn malbatên şehîdên şehîdên komkujiya Kobanê. Hûn hîn pê dawa xwe ne yan jî we dev ji dawê berda? Mamosta ev dorxim dixwazim ez naxwazim yanî weke bêjim lef û deweran ez bêjim. Ê min min xwe ûmdî qut kirê tema ez zanim çi kar dibe. Ûmdiya min ji Xwedê Teala tenê heye ew kesên hanî van mezera kirî Xwedê Teala dinya û axiretê li wan û zarokên wan reş bike. Ew kesên hana van mezera kirî ku kî dibin. Ev divê DAIŞ kirê. Temam DAIŞ kirê. DAIŞ çawa hewaciz derbas kirin? DAIŞ çawa ji başûrê Kobanê re hat û başûrê Kobanê xeta hanê tewre germ e lê şer û ceng dibû. Ew hacizê me li kur bûn? Çima berpirsiyarî çima çima Pirsa ême dêşînê vaye. Doktor zor zor spas Doktor Muhammed Dahir ku pênc kes ji malbata wî şehîd kirine, şehîd ketibûn di komkujiya Kobanê de ji Almanya ji bajarê Wolfsburg mîvanê min bû.